پازدەهەمین پێشەنگەها تری و هەنگڤینە لە دهۆک. Divê pêşangehê bi te sed corên tirî êne nûmayişkirin. Welîd êk ji çotyarên gencên dihoka ku corekê tirî ji berhemê xwe înaya. Vê pêşangehê ye ku yekem car e ev corê tirî li Kurdistanê dîte berhem înan. Her wisa pitir ji 20 mêjvana hengvînê Xomalê nûmayişkiriye. Tidî ciyawaz êkî ji ev e bêjnê Yaqut. Ev 5-6 salan fele elê digerîn destmene diket. Wek şitil. Ta cî ew nebû. Xêr têtîna ew nebû. û yê dî jî berhemê dî jî ev e. Bêjnê Eshabê Sahî. Emê me hingvînê me êk ji hingvînê Xomaliyê esilî ye Sadê Sadê û em hêvîdarîn ji hikûmetê rê bû me bêne vekirin harîkariya hikûmetê ev berheme biçite ji derve. Herçenda cotiya rû mêjvanên dihok genzdawiyekê dikin ku berhemên wan naçine derve. Li serpiriştiyarê vê pêşangehê dibêjit hinartina berhema êk ji armacên vê pêşangehê ye. Hingvîn çêm bêjime te hingvîn ev kualîtiya vî hingvînê vê tê teherîzkirin li vêrê li çar dê dînîne hemî hingvînê Xomaliyê hemî van deverayê çiya ye bara bitir li man deverên çiya tê têdîkirinê cotiyarê me çên em wek nabêjin gel me bazarekî bû bînînin ji derve dî bikin. Dîsan yêtirî ji kmel li vêrê me itîfaqat gel îdara molê jê kirî ku ev tiriyê wan evê kualîtiya wê berz deyîn li wêrê dê cihekê taybet bi wan danin bۆ bazarkirinê. Li parêzgeha dihok salana pitir 70,000 tanên tirî û 105 tanên hengvînê êne berhem înan. Di pazdehemîn pêşangeha tirî û hengvîn de li dihok cotiyar û mêjvanên dihok umêdewar in. Ev cora vîsteval binehander ku berhemên wan yên kualîteka here baş ji bo derve û herêmê û Iraqê bêne rewanakirin. Şêrwextî Kurdisan News Dihok.